Erdal Ayna şanogere Kurde. Jigundê taş direk yê ser Amedê vaye. Ewî hetan hab dehan di rêza fîlmên Kurdî, Türkî û her wiha di fîlmên metraj dirêj de weke lîstikvan cih girtiye. Ev car jî ji bo fîlmek hevpar ya Amerîka û Tirkiyeyê peyman bi çekerek Amerîkî ra îmza kiriye û berê wî li Hollywoodê ye. Yusuf, sana okuma yazma öğreteyim mi? Şükriye Hanım, ji kerema xwe were serê şêxê wî? Filma ku derhenerî û çekeriya wî Daryl Johnson bike yê di dawiya 2020 da li Amerîka û Tirkiyeyê were kişandin. Erdal Ayna jî ji bo vî filmê yekem lîstikvanek ku ji Tirkiye hatiye bijartin. Dema ku vê nexweşiyê hemû karê me betal kir. Tam di vê rewşê de min got êdî her tişt qediye. Heft heşt mehe em bê dikin em wek tune bûn. Lê tam di rewşek wisa de teklîfek wisa projeyek navnetewî hat ji min re bi rastî ez gelek kêfxweş bûm. Ez dixwazim ku ez vê projê de bibim mînak hem ji bo lîstikwanên Kurd hem jî ji bo hunera Kurd ku bi dinê vebe. Senaryoya filmê li ser macerayên komek müzikşenên rapê yên ku ji Amerîkayê hatine Tirkiyeyê. Lîstikvanê Kurd Erdal jî yê wek karakterek mafyatik di filmê de cih bigire. Odmalı kodamayı. Yavaş ezerim mali kırkayı gülüm yana. Her tişte badına var. Baweriya kesî tune ye ku ez ê di nav vî gundî ji nav va kevrana derkevim projeyê navnetewî bikim, projê gelekî bi wate bikim, projê wekî mezin çê bikim. Lê ev kes ji bîr dikin ku Yılmaz Güney ji nav va kevrana derketiye. Ji nav vê axê, ji nav va heywanana, ji nav va gundana derketiye. Ez xwe wî mînak digirim. Malbata şanoger Erdal her çendî ji dihata giştî yê karên hunera wî bêhêvî bin jî çaverêne ku Erdal bi her awayê di karê xwe de bi ser keve. برای امریکا نانی مرا کوب مرا دو نانی خیر نرماله هم برای دوزنی کوی چه به حياته خو داي سر وعمري خوجي داي سر و 16 سالي وي ولا في إشادك وقل بردا كار ويش جدي وبابي خورا نكر وصادة جا في مسلكا قرتي وفي مسلكي ويجي إن شاء الله خدي تعالى تعبك هسي ورنبا ويجي Derhenerê filmê Daryl Johnson ji bo hevnasiya lîstikvan Erdal Ayna gelek şanaz bûye. Ew bawer e ku di rojên pêş de lîstikvanê Kurdî gelek serkeftina bi dest bixe. Well, I mean, the guy, when I looked at, we did a casting. Dema me kastçê dikir ew lîstikvan jî hatibû. Wê xwendina xwe dikir û wê demê bala min gelekî kişand. Dûra min ji xwaz ku ew bi xwe vîdyoyekê çê bike. Wî kir û ji min re şand. Dema gihêşte berdestê min ez ecêb mayîmam. Pir li xweş min çû. Ji bo Erdal dikarim bêjim ku di filmekî de wî kesekî siqet lîstiye. Bi rastî aliyekî taybet divê ji bo mirov karibe kesekî siqet bilîze. Dema min ew wiha dît min fam kir ku ew kesekî ji dervey rêzê ye. Di vê filma bi navê di İstanbul îste ji xeynê Erdal Ayna lîstikvanên navdariyên Emerîkî Tört Hurts û Ezekiel Ajayik bêjiyê cih bigirin. Piştî keşanê ev filma yê li seranserê dünyayê were pêşandan. Lîstikvaniya şano, rêzefîlm û sînemayê dikim. Qerez daxil berbayê siwerek ji wir ve xuyaye. Lîstikvanê Kurd Beritan Erdal Ayna ber Hollywoodê ve di rê de ye. Abdûselam Akinci Rûdaw, Qerezdağ, Amed.